Bendava Duhokê ye. Xêr û bereketa baranên ev sale bendav pir kiriye ji avê. Bi tinê 6 santîmek mayne av gehîte bêlmawsê û ser rêj bibît. Baranan bi dehan tanên bermaykan li derdorên bendavê kom kirîne. Sadiq jîngeparêzek û xwebexşek e. Bi merbêla xwe yê bermayk û gilêşan ji bendavê dertêxîtin. Ew yê dibêjît, nebûna hişyariyeka zêde li ser jîngehê, têkdana wê encam dê ev e bin. Îsakî derencam gel borîna demî derencamê bûye ew ev dîmenê wisa nûkê kirêt ev dîmenê wisa dil êşa wê hîn bînin yê li jê çi peyda bûyî. Ku min di gencayê de hatin daxwazî ji xelkê Duhokê û Sêmî em hemî bajêrê xwe paqij bikin û û harîkariya me bikin jî. Pitirî 40 kesan di hewekê de pişikdar bûyne. Ji berî bendav serrêj bibît ber moykan dertêxin. Belê ji ber zoriya komvebîna gilêşî renge bo çendîn rojan ev heweya berdewam bîtin. Renge bû takekî ya bi sanahî wî di gilêşî raketin. Be ji ber ku gilêşî wî ye anî xêzana wî bi tenê ye dişêtin kete zerfekî dawdan da ser cihekî giştî. Bes dema gilêş dibîte gelek renge pêtivî bi gelek mirova dibin heta em vî gilêşî ratiyayên wekû hewe dîtî jî bi çav proses gelek ev zehmet e heta gilêş nava bendava Duhokê de tête rakirin. Em daxwazê ji xelkê xwe yê xweştivî dikin ku hest bi wê berpirsatiyê bikin ku dema seredana cihekê giştî dikin ew bermayket xwe rakin bo wê hindê ku evî dîmenê ciwan û vî sirûştê ciwan bo me bimînîtin. Bendava Duhokê şiyanên hilgirtina 52 milyon metrên sêcayên avê hene. Hevdem, verêja ev sale 22 milyon metrên sêcayên avê hatine di nav bendavê de, nêzîkî 9 mîtronîvan astê avê bilind bûye. Ev hemî ew gilêş û bermaykên yên ku ev rûke rêveberiya bendava Duhokê bi hevkarî digel çendîn xwebexş û polîsên daristan û herdîsan karmendên paqijkirinê di nava bendava Duhokê de înayîne derê ji bo hindê li demê bendava Duhokê serrêj bîtin ku tête pêşbînî kirin di rojanên dahatî de bi baranbarîna berdewam serrêj bibîtin ev gilêşe nemînîte di nava rêrewa avê de û av bi sanahî di rêka xwe de biçîtin. Peyman Berwarî Var Media, Duhok.